Di dîroka Sûriyê de pencemora Kurdan heye di hemû warî de. Di hemû warî de Kurd xwediyê kesayetiyeke bihêz û karîzmatîk bûne. Ji Eyûbiyan, Beraziyên Hema Humsê bigirin heta bi binemala Zaza, Ale Reşî, Bedirxanî, Wanlî, Elkurdî û gelek malbatên din yên Kurd li Sûrî. Di warê edebî, hunerî, wêjeyî û gelek kesayetiyên navdar hene. Eger em yek bi yek bijimêrin wê nîvê bultena me bibe bi rastî. Wê rojê yekî ji min re got dil bixwîn eger em bi pey kevin nîvê xelkê Sûriyê bi eslê xwe wê kurd derkevin. Zêde dûr neçin, di cîhana drama Sûrî de gelek stêrk û hunermendên kurd hene. Yek ji wan derhêner Mihemed Ebdilezîz e, kurd e û xelkê Qamişlo ye. Wî li Qahîra paytexta Misrê sînema xwendiye, sala 2004 an vegeriyaye Şamê. Heta niha derhêneriya gelek rêzefilmên navdar kiriye, rêzefilmên navdar yên Sûrî, weke rêzefilma Nar bi Nar yanî Agir bi Agir, Şare Chicago, Kolana Chicago, gelek xebatên din kirine, gelek xelatên navdewletî di warê sînema, televîzyon û rêzefilman de standiye. Derênerê Kurd Mihemed Ebdilezîz ji Şamê li gel min e. Kek Mihemed dema te xweş be. Bi xêr hatî. Xelkê Qamişloyî Spas gelekî mamosta. Serçavê min. Her kes nizane tu tu bi Kurdî baş zanî bi rastî. Yanî behsa te dikin ku tu derhênerekî Sûrî, Erebî Kurdî nizanî lê ez nizanim Kurdiya te çiqas baş e bi rastî. Rast e. Yanî Kurdiya min qisûrê efû bike ne gelkî wilo xurt e bes gelkî baş e. Ez ê bihawilînim baş be. Ez Kurd im. Bi rastî kê min nas dikin ku ez Kurd im. Yanî ê li dora me di aliyê hunerê de ew dost û hevalê me min nas dikin. Belku ev cara yekemî jî ez ser çeneleka kurdî derdikevim û ez gelkî kêfxweş im bi rastî îro temaşevanê Rûdaw û mamosta wek te re yanî em em we nas dikin û em we ditabiînin yanî fe ez gelkî kêfxweş im îro ez ser Rûdaw û gelê kurdî ez wana bibînim kişa li her çar perça li hemû dinyayê silavê me ji we re. Te her hevî kek Mihemed çi xweş e ji bo min jî kêfxweşî ye bi rastî ku derhênerekî weke te mezin Yekem car di kanaleke kurdî de derkeve bibe mîvanê min. Em jî te baş nas dikin, bi filmên te baş nas dikin, bi filmên te yên hêja nas dikin. Tu zanî kek Mihemed min destpêkê ev meraq kir xwest vê bipirsim. Ez sînema û dramaya tirkî jî dişopînim. Gelek film û dramayên tirkî li mentiqeyên kurdî, li herêmên kurdî çêdibin. Têne kişandin. Meselen li Mêrdînê têne kişandin, li Roha têne kişandin, li Hilwanê têne kişandin. Min xwest vê ji te pirs bikim. Sebeb çi ye ku rêzefilmên Sûrî, dramaya Sûrî tenê li mentiqeyên meselen Şam, Heleb, Laziqê, Swêda têne kişandin? Çima li deverên Kurdî ew film û rêzefilm nayên kişandin? Meselen çima li Qamişlo, li Kobanê, li Hesekê çênakin wan filman? Ha bi rastî yanî ez bêjim miletê me zane berî ketina rejîm Gelkî zehmet bû tu herê jê Kurda û tu heta qala Kurda jî bikî yanî. Fa ne mesmûh bû eslan tu herê jê Kurda û bajarê wana û tu yanî tu li wir bisewirîne tu tiştna çêke kan nedisemihandin yanî. Heta li vir de jî me xebat dikir gelkî zehmet bû bi rastî yanî pê zanin ew cem wana pê zanin ke em Kurd in. Gelek tişt ser me hebûn bi rastî de yanî. Û dîsa min di filmê xwe de û di wan muselselatê hanê de Her tim tiştên kurdî hebûn tê de. Bes yanî ne gelkî wilo xuya bûn. Fa a di dua ji ber ku wek dibêje resmal yanî ê ê dimewilînin ew jî ditirsin ji ber ku dikelife gelkî bi melayînê dolarata de. Fa geherin herême kurda yanî belkî memnû bibin, belkî nema bikirin, belkî rejîm dûr û rixsetê nede wana ku derkeve ji derve. Fe ji bo wilo ez dibêjim gelkî zehmet bû. Em niha dixwazin yanî belkî çêtir be. Hîn nexuyayî bi rastî bi rejîma neh de hîn nexuyayî. Dîsa nas dike yanî her yanî tiştek wilo yanî li dijî Kurdan e. Her dijî Kurdan yanî hîn xweşik nexuyayî ev rejîma neh jî we çawa. Mer kar bike bi rastî de. Kak Mihemed yanî wilo bû yanî. Tu zanî tu xwe xelkê Qamişloyî deverên Kurdî ji bo çêkirina film û rêzefilman bi rastî gelekî musaîd in ne yanî gelekî xweş in. Ji Efrînê bigire heta Dêrikê, Dêrika Hemko. Rast e gelek. Rast e. Bi rastî min cerkên projak çê kiribû yanî di 2009 de ez û Xalid Tac e, Xalid Tac ew jî yanî rehmet lê be ew Kurd e. Me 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 film bi hev re nivîsa me dixwest em li Qamişlo çêkin. Bes di 2011 de wextê ew şoreşa Kurdî çêbû wefat bû Xalid. Piştê wena mihawilan gezeherim bi rastî gelkî zehmet bû çê çê nebû. Îro ekîd yanî drama Sûrî bi xwe de yanî û sînema Sûrî gelkî yanî hazir e di di nav miletê ereba de di nav şenelê muhim de yanî em jî dixwazin wilo yanî dengê Kurda hebe. Niha ev vê roziya hanê me muselselek neh çêkirî navê wî na Leyalî Roksî. Niha derdikeve ser Şahid, ser qenata Dubey, şixulê deh qenatê erebî derdikeve yanî. Ew jî dîs wilo yanî xetin kurdî tê de hene. Em dibêjin em kurd yanî li Şamê hin wek te got ew pêşiya interview de û ji Eyûbiya û heta berî Eyûbiya de jî yanî kurd di rewşa Sûriyê de gelekî xurt hazir in. Di hunerê de, di gelek tiştê din de bi rastî de. Fe em yanî em çawa em yanî wek dibêjim em dihewilînin em hazir bin yanî. Gelkî zehmet e bi rastî gelkî zehmet e ji ber ku reqabet ser Kurda heye yanî. Bes dîsa em xebatê dikin gem hazir bin. Kak Mihemed ew hunermendê mesela dema behsa gelek hunermend û lîstikvanên sînemayê li Sûriyê tê kirin ku Kurd in. Digotin em Kurd in yanî. Mesela te behsa Xalid Taca kir. Xalid Taca rojekê qet ji te re gotibû ku ew Kurd e? Taban Xalid Taca ez wîna gelkî dost bûn û digot yanî a gelkî baş xwîna me a Kurdayê yanî. Û niha em ê bêjin ez naxwazim ser sosyal medya derkevim yanî carna digot digot xwîna me ereba min ê destê xwe di vir diqut kiriba yanî. Ez wîna gelkî dost bûm du film mir çêkiribûn Xalid Taca. Muna Wasif gelkî kurmanc e. Ev muselselê dawî bi min re bû. Heta wextê me kontra wêna emze kir, gotê nave çilmêran de li ser ji ber ku ez kurd im. Fa sîfeta wê resmî ne çilmêran e. Me dîsa ser kontra wêna çilmêran danî û me emze kir yanî. Fa û her her wextê me tesewiran jî yanî wilo yanî me qala kurda dikir. Me got em kurd in yanî Nas wilo wilo yanî wextê Kurd bi hev re bin dîsa wilo yanî tişt neşê dikir. Aha yanî Muna Wasif kek Mihemed Muna Wasif dixwest paşnavê wê ne Wasif be Çilmêran be Çilmêr yanî. A Çilmêran a. A Çilmêr. Baş e min xwest tiştekî din bizanibim. Ne bi min tenê ew pê zane ez Kurd im. Ji xwe wê ji min digot digot vê tu Kurdiya xwe xurttir bikî Mihemed. Em got nahêlin medam yanî nas dike fa na Kurd û kêfa gelkî ji Kurda jî tê yanî bi rastî. Di hunerê de bi rastî mamosta Dilbixwîn gelkî Kurda yanî yanî dawiya dewleta Osmanî heta îro yanî gelek musaheme kirine di rewşa Sûrî de yanî. Em dixwazin heke di ev pêşeroja bê ew jî yanî xebata rewşa xwe bikin a Kurdî. Belkî wilo yanî hinkî wilo niha azadî şê bibe em karibin va tiştan xurtir derxin yanî. Belê ew ew derfet hene kek Mihemed ew îmkan yanî ew îmkan hene meselen senarîstên Kurd yanî behsa Kurd cem we dikim Sûrî yan ji Rojavayê Kurdistanê senarîstên Kurd hebin meselen lîstikvanê ku bikaribe bi Kurdî diyalogê çêbikin ew derfet ew îmkan hene. Û hene yanî xortek ji Rojava li jim wî ew jî mamoste ji wan bihile wî ew jî yanî nivîsandinek xurt e bi rastî û ji xêrî wî jî hene û wek dibêje yanî heta DOP yanî ew mudîr teswîr Kurd hene ji xwe ve dawî Kurd min re bû ev di kar xortekey navî na ciwan e ew jî. Ev di karê mezin û professional yanî ew ew min re bû yanî. Bi rastî na kurd hene yanî yanî wextêk. Yanî projak çê bibe em karin wilo tişkî mezin û xweş çêkin. Siwan li Sûrî be ew li ew dikare tişkî li niqeba Sûrî û Erbîlê çêke ew Sûrî û Rojava Şamê Qizdamê yanî. Belê gelek hunermendên Sûrî. Yanî xebat û armanca gelê xwe û miletê xwe em bigînin. Bijî bijî. Gelek kek Mihemed gelek lîstikvan, derhêner û senarîstên Sûrî hatine Kurdistanê, hatine Hewlêrê, Hewlêrê film çêkirin, rêze film çêkirin. Xerîb e tu heta niha nehatiye vê derê. Bi rastî belkî ku min nas nedikirin, sala ewa borî yanî keşikek hebû ew tiştek wilo program çêdikir, dixwest ge ez bêm dîsa min disewiran bi rastî MBC wana re min nikarîbû. Em dixwazin bi rastî yanî her tiştê kurdî hebe xaseten li Kurdistanê be yanî em dikarin bi dilgermî yanî yanî gelkî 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 em dixwazin. Heta ku firse be yanî ekîd ez û ev grûp giş hazir in yanî ji ber ku tu nas dike kurdê me wextê yanî tu bêje Kurdistan em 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 yanî bi dilgermî em dizirin vî tiştê hanê de. Hêvî dikim te li Kurdistanê bibînim, kêfxweş bûm û hêviya min ew e kek Mihemed ku dramayeke bi zimanê Kurdî were çêkirin. Yani lîstikvan Kurd, derhêner xwe tu Kurdî, senarîst Kurd mesela bi Kurdî. Ew îmkan wê hebin bi zimanê Kurdî dramayek were çêkirin. Bi rastî a yanî ev jî xewnek mezin e em dixwazin pêk bînin. Ya ez bim ya ew hunerên kurdî din hebin em dixwazin pêk bînin yanî. Ev ser şopa Yilmaz Guney heta wextê kurdî xalis çênekir bes tiştê gelkî mezin çêkir. Ê mistir meselen Behmend Qubadî tiştek gelkî baş çêkiriye. Ez dibêjim xort û keşikê me gelkî xort in belkî di Kurdistanê de hebin yan di Ewropa de hebin, Sûrî bi xwe de hebin. Û bi şexsî ez dixwazim bi rastî yanî xewna mezin ez tişkî wilo kurdî çêkim ji gelê xwe re û ji mileta xwe re û em rewşa xwe bigihînin dinyayê gişî de. Gelekî spas. Mihemed kurdiya te gelekî baş bû yanî. Edî tu çûyî ku derê bi kurdî biaxife. Kurdiya te bi qasî ya min baş bû. Yanî ez mane ez cana li te Mamoste Dilbixwîn ez carê li te guhdar dikim programa te baş dîtiye û em kurdê din jî em dibêjin wilo wek dibêje kurdiya we gelkî xurt e fe em dihesin kurdiya me zayîf bûyî. Kurdiya te gelekî baş bû. Bikin ji ber ku yanî em. Kurdiya te pir baş bû, kêfxweş bûm, her serkeftî bî. Çi karekî te çêbû, çi xebateke, çalakiyeke te çêbû me agadar bike, Rûdawa te ye jî. Zor zor spas. Muhammed Abdulazîz, derhênerê Kurdiyê naskirî ji bajarê Şamê mîvanê min bûyî. Her hebî. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja ku we li vê bultenê temaşe kir. Roja şemiyê saet heft em ê dîsa bi hev re bin. Heta wê demê xatirê we.